Dêma rêko kê hemû pismomê min kodir bî. Mela Mehsin kurxolê min e pismomê me ye ev hedî kodir bîn. Bes wek rêko bûn ez nebîmê. Hema ez rêko xwe qiraeto xwe hema ez bîmê û ew min nazonî ez ew her nazonî ez ketî me jî. Hema ez silol bîme silme xorê bi xwe tundê portyo Êkê potî ku dem biro dê te girin. Kodrekê wan dîmo êkê bî êke tî feqîrê ew jî mir çû. Asona dûkê heke ez xwe min qiraata xwe bîmê û dîv methê momey û zanîn û pêşkevnowî û rêkexstina min ya dirist Ez diyar Abdurrahman Şengorî min got bûye ez diyar te we kem gotê tenzîmê di gundî jî çêbîn min neke gel tenzîmên me di gundî. Hema ez sekê bi tenê bim. Û zot wextê hatîne menteqê me kes nezanî ketîne min rastî. Ne min û ne kesê gundî jî nezanî. Hona gundî wez'e kirin em ew hona mola min. Ew siyê dî. Mal me bin kevro ve bîn doktor em neşin be tayoro û tufo diye ne gundî. Me xwe bin çiyo. Hona mola me wextê ku têş xwe yan. Tizom ku kema ku sîne rengî şiyo sura hebîn şuşarist hebîn sura heke portîqa nebîn. Menteqe me. Me jî hena zanî konê kî ne. Hemû hatin zodê xwe xwe banda nan hebî ew ji me bû do girtû. Got ne ma dê Qibirsî me gotin çend geliyê zêwe yo dîr e ma dê rikê vexwin. Û çûnê hema nezanî wan heta roja siyê yekî bi gotê Xidroyî holîkî bî ev xwe yeketî bî bibî partî gel. Ev her yeketî jî bî. Hotla mol dev min li pozanî tebîetê min Ger Portugalo bî, wî zonî ez êketî me toda dev min car caro. Toda dev Mela Mihsin. Zonî ez gel êketî. Gote min, gote bê mom, sibêde zîbî min gote ê hiştem têş nexor bî. Got mota sibê dî remî kêmiya wê tiye me qere hewa. Tu biçî honê no çî? Kuro me qere me çê got man hînê ket. Me qere hewa, me qere Celaliyo zêwa. Karo min destê ketî nînim dihera. Kara guma anadam ko çend têketî sergelî ne. Em o wî gute min. Zonî. Wala ma ku ya gutî min min wî têşt xor, mola ma lemehsin min wê vebiya çi dema lemehsin. Heva hedî kodir bîn on zonî bes net gute min. Wî zonî ma sêketî me. Wala idrim çûm gundek hebî kor ku ez çûm 20 kîlo penî kirin 24 kîlo. Min dewarekî kirin û bina çûm çima zêwa. Min bû bena wan a çûm. Wama wê bes mama diyalon û zot însanekî gelekî berkeftî bes min çilê nazanî luqetê wî bû mişkile min ew bî. Heke mirovekî azad xweş mirov û tu muxlis nebî. Xwedê ema çiye tu ew bî tu zanî got hîn evê niha hîn êketî hemû êketiyet paqij bin. Xwedê ew bû te min got ne êketiyet sexte bin gel êketî. Got êketiyet paqij bin. Gel êketî bin. Min got Xwedê min la êketî me hest êketiyekê paqij min got ew hem tu dît ez heta nû Min got walayi neşete hîn êketî jî bin. Min corêkê yan sinizom bes hemû min jî gotê. Camêrî min got got êketiyet paqij ama mama gel êketî. Heta çû jî Wanê mesulê me Melbendî ew bî, Hakim Emed cêgirê wî bî, Yasîn Eleqot ew ê dî bî, îdarî bî, jinkoyê îlamê bî. Doktor Rizgarek hebî, gelek bîn. Bes yekî avê de çû feqîrî mir. Hêminek hebî, layeq bî, cemal bî, min nanibetin xirab bî kirin min. Heke wan tiştek hebû got bo min, min bû tîno. Du sê car ku minî bûyîno gehandî Elî Şeban. Min ser şarekê dî hebî bes min nezanî xelkê bola kotî bî nizam çi ye. Ew jî rexê dev heçî bî. Min du car wê boncikî tînoyîn. Û dî çi ne ew dî po ew xwe bona devan wekî nana kêm me doyê bû. Em Komala min meqerê wan bî. Bona ez êketî bîm. Şuî tot in. Êketî tot. Partî tot. Partî gel tot. Û xwedê nihêniyê sê ço hizbo jî def min xwe bîn. Min çilê nezanî bes min muhafizet kirin. Are em gelek bîn hemî wexta me newza çû bî Hakim Emer ez haya diyal do bîm. Wextê Hakim Emer jî camêrî gotî heke we tiştek hebî xwe firûşin yê zêdeyê xwe. Nehêlin Enfal Silêmaniyê xwe benagirt, Hewlêrê jî xwe benagirt ya. Gotî Dihûkê hemû hîç noket. Bes ma netûyî bite kesî doktor. Min wê bayî pê hatî êkî heta yê min bayî pê hatî min gotiye xeber gotin. Gotî vêrê eva qiyada partiye. Ti xwe begirî. Paşê dîma yekê xwe tivengek ji me neavêt. Goya ez Xwedê bê doxtu xwe negote yekî. Xwedê mirovê qiyadî xit çû negihişt me Îranê jî û he xelkî diveşot. Tu batî wan ne. Et Enfalê. Bes xwe yên me hemî neçûbîn. Yên me piştî ku em çûbîn 88ê em mone geverê wextê ku em birîne Tirkî Îranê xwe gotî nobet xwe denê bû Îranê bît bû Iraqê bît çine xaric bû Tirkî bît min nobê xwe de bû Îranê. Hingên me got neçem kirê diçim ez Tirkî nobim. Ez çûme Hidûdî sê hevalên me hatin nû. Hevalên me pêşmerge Cemal bî Layiq ekê dî naqolê min vî hêmin bî. Ku tu vê çi dikey tu noçî ez hidûdî min xwedî gera tiştê diyel min û eyelê min çûyê ne neşên bem. Diyo dîre zêwa. Ku dem dê te sêrekê nû firêkê bes konovê xwe bû xwe bû pîrê xwe jî bêje bo pîrê bo bêjî. Gote bû çi got heke te kene sexta. Xula min nobet xirab bû gotin û nivîsîn dev xwe çû. Heke gote min te bo te bo piyê te zanî bes bo piyê bo bê te na. Xula çûm feqîr seyarak bû me firê kir. Me eyalê xwe bir û tişt gel me hebîn me birin û. Û bîsta da bêne veya me ya. Eku nav got sada gotê navê me xelkî heq bî, mobîne hedûdî serma bî, birsî bîn. Wala got em bîne zêwe çend roja moyne zêwe. Ma demek em ez êketî bî min gota xwe tenê ez çûm gota duê dî siyê dî ewan duo boya kir bes êkî boya nekir. Ê payê boya nekî jî muhîmtirîn ji mirov bî xilas yê dijî hemû xilas ew jî boya nakin. Wext em revîn jîk Malê min gote em qedişe bî min gote bîra tê. Bila neke girî bêje em hinde tişt kirî bî hinde pora çûn. Min gote du heyva berî wextî min datan. Nara piyode yeketiye got. De doktor wextê em gundî robîn em gundê me du rêko dakevt. Hindek em çûn bênê bû kurku bino yê digînî em çûn hindek jî çûn bû behçî û çûn. Bes hemî seravê dî heşt neyek. Em çûne gundekî bênê dirgîniyê Mesîhiya bî. Em geştine wê teyara hatin. Teyara kêmiya bê tema em navbeyna du çiya de bîn. Çiyak jî navbeyna duwêlî de bî. Kêmiya avête avête wî serî. Heke me avête dola Kes netmo êk jî netmo doktor. Do hizor mirov kujin. O bi te çiye emo beloş. Kes çile nehat. Em hêrê çûn di veristek hebî gotê binziliyê do lê dabozin çûn bo hêtî tê em şevê çûn hêtî tê edekê gotê wêle şevê rojîma bena zêwa. Konî mosê rojîma benê. Du coro. Teyara jî kotin, kes netûye bi xwe gelekî bike, kes netûye tiştekî zodakî bide eyalê xwe. Wêrê em robîn çû geliyê boşê, geliyê boşê em şevek û rojek komane wêrê. Xweş em çûn çûne hidûdî roja paşte. Em çûne edekî dibite cama de xwe hidûda. Bes o xwe Iraqê bî. Wala me dîtî ho yekê gotî dê daboz min edê tekî. Rîboke daboz min rexê tekî. Em ji şevekê du moyna yala sem hemû moyna re edê tekî bes me tirk nedîtin. Hemû dûrakê do spêrek dê dehlu neçî xwe teslîm kek no tirko. Ewan hem zora hemî eyala û biçîkin û dewarin û xelkî jî hema kêş û gundî. Wala cendirme hatin de remî kirin. Se alemê re biçiko bî zêra zêra wan û jinko xelkî xwe venegit hemû çûn. Em bîn hendekî li te qedî şey donû nevê şeş heft roj e ku çeto ji hindibo seyma peyo ser tîr. Ku hez ki bo dema hemiyo kujin. Mesela nû xwe tekî bîn neşon bikujin heke dema hemiyo kujin nêzîk bîn. Wêrê pişî yemîne geverê çendekê moyne geverê em yê dijî yê nobet xwe bû Tirk Îranê çûn. Hon birin. Yê dijî ku demîn nevê gundiyê me. Mesela gundiyê me dîf me ro ew jî hon nehedû dî zivron nebe Îranê neqebîl kir. Zilmo Tirk em Pişta çelê bîn gudê qedîşey. Ez yê rostoy bîm şeş heftekê ton hotin ew cendirmê ton. Yê dîmoyekê gute binê guhê me çirîq. Sê rojo min got noqûso dêro faloy serê min do. Hemû ê me min gute min tirk nebîn. û min gute min hingiya sonê xwe heta birê min ji gel min hat cumêrî. Min gute dibişîn biro got ez nayim. Û ez çûm piştî gewla peşêmon jî bîn nihana Îranê. Ez em çûm çûne Îranê. Wexta em çûne Îranê Wala baş bî Îranê bû me xweş bî. Ez yê rêk dome em sê çar heyva ku çune wê ve rêk dome û xwe geriyon û yê xwe şûlkê bo do şûl ketin û Xuda me her du heyvo yê xwe şûlkê bo do şûl ketin doktor. Çimku em men'ayê şûlî nekirîn Îranî derew bî yeke gotî wan weke em şûl keyn. Pes her çûm. Mam Celal însanekê zana, însanekê şoreşger, însanekê miletperêz bî. Hende efû wî nedo. Heke mo evê dibû çi efû xirek ku doyo wî nedo. Min ê Mam Celal berî wextî dîtî. Zanî çend e. Xwedê wek şexs Mam Celal însanekê hindî xweş mirov bî êk ya duê jî hez wexte însan hez kuştinê û gêtinê û nexweşiya beşey neket ev gelek e hovê min hez Mam Celal dike. Mam Celal hez nexweşiya kesî nedike hez kuştina kesî jî nedike çendî xirab jî bo hez lê nedike. Nediviya bikujît. Çêket, dibê çêket. Mirovê xirab çêket. Doktor em ne zêwe bîn. Em pişta rizayê bîn. Hikmet em bibîne wê rê. Wextekê ro Xuda hemû fikro min keftê la ez nêm koyê ketî kî heye. Ê Portugalî çî te meqere xwe şuîd çî yê şuîd bes emîne bes fo meqere nemî bes portî çin erê ew ê te yê Mihemed Xalidî çin her êkî ji te meqere dixwe ez jî xwe dibînim ez tinê yeketî Novê yeketî ez tinê dixwim xwe yek naxwîne ev seviyen de methê xwe dikin Xwedê ne tu yê bêdestê ketî me. Dê Tabii çel kî cemê portî bî yeketî bî bes Zûfo welê ke bi portî. A cêkê şikok hat min gotê biro min bigihîne şin û woro. Got dişkeyê min gotê hat bêne gurû. Min gotê çim nêrma gurû ekê Mom Celal ez ew im. Got Xwedê madem tu bi gundê biçî hemû kerem ke te kî bê te bemê. Em bîne biçûne zêwa. Em bîne şinû. Şinê gerin got rebe çoxuna ku Kurdo ye. Çima çoxun ku Kurdo hingî pisiyot ke mila çi yeketî em boro bînî. Heta pîremêrekî cemê wî gote me meqerê wan ew. Wala çimê Mela Sedîq mesûlê wan bî. Leşkerî bî, Xenî bî, Siwa Wemernî bî, Salih Amêdî bî, yekî dibite Mihemed Emîn. Emî Badînî bîn wêrê. Çomê wê şevenekî ez mesêlo me wêrê. Pêdeya wî Mela Sedîqî ji 10,000 tîma dona min. Di Salah Bi te xirbe wê dîfa min kir, ev ê dî hind min têkela wan nebî bi rastî. Min niyasîn siyora niyasîn bes siyorî. Behaz û Salah pêk ve bîne pêşmerge. Xula Comîro gelek ihtirama min jî girt û şeviya ser me dev xwest pêdê jî dest tîmen dane min gote min ku du tavsiyam dovê bûm hev yek jî çêkir îcazek hemû îronê serbest bim. Bes hemî heyva du tavsiyekî firêke me dev dabûm firêken. Û ez çûm. Bes xulabet ez çûm. Wala heta hêdî hêdî dê tanzîm şebîn û Gotî ku êketî hene wero menteqê on ne mala min îno zêwe. Min gotî xwedê ket û metî dibine em êketî ne, dê bîne êketî. Ca min dîa dikir. Min gotî wela çima di meqer êketiyê 10,000 tîmen dane min û gota min were here bi xwe erzaqî bîne û betaniya bîne û xwe dema malê dixwe bîn. Xwe hingî rodya ku quwet hemî. Ez her goyê xwe dixwe yek rodyo. Gotî pêşmerge hemî bên. Aha me got do ziyar bî me got xwe doyê. Ha gelê Kurdistan heja heye gelê Kurdistan. Gotî pêşmerge hemî bêne qosme res. Carekê em birîn mom noşiran xwe lê rizî bitin. Em bîn edekê dûtê zalê Kurdistan bî. İşte meqer mekteb Şêx Şemeş ew helwêrî bî ya dirist. Bes hindekî ne bî Îranê. Em bîne wê edekî batanakê Camêrî kombînî li xira kir û gotê em dê çîne Kurdistanê. Gote em dê her çîne Kurdistanê. Yê têt biro dixebrin ketiye nehê jî em o çin nav her Kurd ew ê ketiye û hikmeta Iraqê mu hikmeta Iraqê gotê hemî çekolê gelme karînît. Wan mesin çek gotî kêmiyo ya. Wala feqî hindek wala sab bilind kir, hindek wana bilind kir û hindek hemo çûn û evên me desta bilind kir em ji mo newêrê em qosme reş nexelkî nezalê. Û befrî tê tangoviya gotula ev şeve şeveka dî em dê çîne Kurdistanê. Îvoya me qereker hindo şorê bîn berê xwe demê Hêrûxon me Fetoh û evê dî Doktor Fuhod. Wala xwedê min Doktor Fuhod bîyê dî. Em hatin û piyoy çin. Hêrî xedrakî min va du cehbey piştê û pomîrekî diyel û em ay pêk ve çin. Min ji gula xwe hilûn xwedê eve hêrî çû eve qiyo dama çû. Monê gotî dê çîn înzorê do bin. Bi rastî jî hemî xwe hazirekî biya bêt me. Em ketek bîn em 18 bîn. Xweda me em ji re bîn dî keftîn û dê vêrê vêrê ha vêrê vêrê ha heya mekî biroyekê keftîn befr jî ohan de bîn. Xulam hatî neadekê menteqo qel'a dizê fewcek wêrê bî meqerê fewcê bî. Em wêne wêrê wala ew hatin hêrû ew hatin Land Rover hate biroyekî ew birin. Befr hinde bî tiştekî dî neşkin bêne wêrê lilo Land Rover ew debil bûn. Ew ew qiyadiyê me îro ne Roniyê em şevê moyne tûy ma eskerî ve ji eyşê me hin nexweş bî befr tot heta teqrîben saet 12 befr û boron wê ve bî sahiyek semo do me sinduq sotiniyê kemyoyî bî nizam yê çi bî em jî sinduqê wan çavên me nîve ku rondikên hema dinya nedît heta roja poşta em zivirîn roja poşta em hatîn Wala gotina qel'a dizê seyona pêşmerge. Xwedê ronî hema tatin gotê deh deh pêşmerge hene deh ma zodî bixwin. Nebiyekî roniyê ihtiram qet. Wê ve ronî em hatine Diyono, şevekê mûne Diyono. Û Diyono jî şevekê em hatine Herîrê. Ya paştir em hatine wekîlê. Çi me şer nedîtin. Em em hat hatîn. Bes em hatine sevê gotî vî posteyê me bene gundekî seya nebîn de seya bîne pêş me ve. Nazim û dekî çît. Wala me ez yekî gotê Selîm mirovê me ye pismamê Reşîd. Û ev şikriyê Hekî jûrî dest ku sû serî bî. Evan me got em diçîn beyn. Em gel tek tek hatîn em birin evî gundî me postê xwe bir çûn kombînya ku wan nêzikî 40 50 zalama kone. Mesraf kê me gotin kê muxtarê vî gundî, mesulê vî gundî, misteşarê vî gundî. Gotê heye. Gotî me çi dê ku kerem ken. Min jî posta dovê gotê yekî were bixwîne ew jekî min emî bî xwe li serî. Gotekî ku ev xwîne ve çiye? Got wala bo nozim kû ye. Kaxazê ve nivîsî dono ser serê xwe. Sê copê ve nivîsî dono ser serê xwe. Gotîn gela xêr xwe din. Û gote yekî ku dê wan bena mala xwe gelek qedirê wan bigirin. Seyre firekêne birêkê ser avê. Wala em çîna mala ke nişne xwe ya şikuriyê xudanê malê hat pîremêrek bî. Gotîn xêr hatin. Me jî minet lê girtin. Bes gotê pîremêr serî pê de tu xêr hatî. Min jî gotê boşa mom dê serî co bote. Got hema bila co bo min nedet. Hema min çi net birînin. Oh, ya monewê la zot dama co mero gelek qedrê xwe girt û gotê du dest girt xwe bo bêje. Ewî gotê kurim gotê dê bo bêje te du dest kurê det yek bo min yek bo te. Min lê kiriye sohbet got dê bilo. Got ano bê. Xwedê kêne çend kê do. Dest ke kî kire serê xwe got ew yek bo te. Min jî kiriye çend kê da sot ma Em hatin kês pê dê min doyekê dî. Min hebî po. û em wekî cema em hatin bû Şêxan û Elî Koxî hate bi wekî me dihêm rêka Bedirîkê hên bû Feydiyê hêne Dihokê. Paşê Elî Koxî çû bi rêka me em zivrandîne ve gotî Bedirîkê ketîbat û poy lê hîn neşêm çin. Û nehatîne standin. Feydiyê nestandiye dê ça çin. Wala em zivrî hatin gelê qêr kiseke dîna. No min zî hatine evê bab li re hatin. Extem hatin hevalekê me çûyê feqîrî birînda bibî. Ew jî gelek şer nekêşa. Hindeka pêçek dû oyna wê stand û gotî çi tişta sîleh memnû eyn pelînin. Her tiştê êk pel girtin memnû bî. Bes gotekê çina me qerekê emnê yê eskerî Hîn bînin ev ê navê alemê ser defter ku kitêbê wan rakin. Mele bila gelek em no dihûkê rakin yên me. Amêdiyê roja paşê çin Amêdiyê Amêdiyê xir avê dibîn. Yê em nîne. Xwedê me kelk on da hem nîvek ji nîbîn tê da navê ton. Ê bes xwendin me dofekî Amêdî dixwend. Ê tî hez kir xir lê vekên per avêtin. Me xwendin nezanî, nexwendina bû çi ye? Dî van nexweşiyê vî miletî bî, lazim ev mileta, ev qiyadê me hemiya lazim e bas ê getî bin. Se xota vî feqîre feqî hindê muxlis, ev şehbê hindê muxlis bû wan hemiyo. Divêt ew was ê getî bin bû vî miletî. Çimkû vî miletî gelek nexweşî dibîn. Xwedê ji birsê, bi tirsê, monê gelekî tatiye kuştin.